Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 63. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Babu kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme yu'cibuhu'l ismul hesen. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku Pêxemberê Xwedê heş navê spehî dikira. Navê spehî mana wa xweş Pêxemberê Xwedê heş wa nava dikir. Hedîsa 812 Hedîsa 812 An Ebi Hadret radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu aleyhi ve selleme men yesuqu ibilena hâzihi Ji Ebî Hedret hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê pirsî, Gelo kê va devê me rê bêxe, bibe heta derekê sewq bike? Ew qale men yubelliğu ibilena hâzihi Kê va devên me ev çend deveyekê me hene yê va bibe bigihîne filan derê? Qale raculun ena Pêxemberê Xwedê got ez ê bibim ya Resûlê Xwedê. Feqale mesmuke Pêxemberê Xwedê got navê te çi ye? Qale filan. Got navê min filan e. Navê xwe got. Qale iclis. Got no tu rûne. Tu nebe. Thumme qale axera qale axeru nexêr thumme qame axeru piştî hingê yekê dir rabî ser xwe got ez ê bibime. Feqale mesmuke. Got navê te çi ye? Feqale filan. Got navê min filan kes e. Feqale iclis. Got tu jî rûne. Thumme qale axeru thumme qame axeru piştî hingê yekê di rabî yê sisa rabî. Feqale mesmuke. Got navê te çi ye? Qale Naciye. Qale ente leha fesuqha. Got navê min Naciye ye. Demekî li nav ereba de Naciye navê mêra jî heye. Naciye Tirkî de nav me tirko de kurdo de bêhtir navê jina ye. Lê belê nav ereba de Naciye navê mêra jî heye. Got navê min Naciye ye. Naciye kî ye? Ew ê ku xilas bî. Ew ê ku ji tehlûka xilas bî. Got navê min Naciye ye. Got temam. Ente leha tu ji kêr vî îşê tê yî fesuqha fesuqha va deva sewq bike bibe bikîne cihê wa. Ev Naciye kî bî? Naciye Îbn Cundub el Eslemî. Ev wextê hîcret kirî ji Mekkeyê hatî Medînê ji ber kofra xilas bibî. Naciye mana ew ê ku xilas bî. Ew ji ber kofra xwe ji destê kofra xilas kiribî û kofra nehişt nekaribin nekaribîn wî bigirin navê bibî danibî Naciye. Ew ê ku xwe ew ê ku xilas bî. Ha, got tu kêr ji îşê tê. Yanî Naciye yê ew ê ku xilas bî, ji tehlûka xwe xilas kirî. Ha, Pêxemberê Xwedê heşt navê wî kir, got tu vê îşê bike. Babu ehebbul esmaî îlallahi azze we celle. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku ka navê ji hemiya bêhtir Xwedê hejî bike kîj nav in. Hedîsa 814 An Ebî Wehbin radiyallahu anhu ve kânet lehu suhbetun anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Wehb hatiye neqilkirin, sehabîtiya wî Pêxemberê Xwedê re jî bibî, yanî hovaliya Pêxemberê Xwedê kiribî, sehabiyê Pêxember bî aleyhi selatu weselam, dibêje, îcar ji Pêxember neqil dike, Pêxember hûlî gotiye, dibêje, Tesemmew bi esmaîl enbiyaî, navê pêxembera li xwe dênine, navê pêxembera ji xwe re bigirine, navê pêxembera li zarokê xwe dênine, we ehebbul esmaî îlallahi azze we celle Abdullah. Yanî navê pêxembera mesela Îbrahîm, Mûsa, Îsa, Yaqûb wesaîre, Salih, Nûh navê vo nava li xwe dênine, zarokê xwe dênine, navê ji hemiya bêhtir Xwedê hejî bike Abdullah e û Abdurrahman e. Abdullah û Abdurrahman navê ji hemiya bêhtir Xwedê hecî bike ev nav in. Abdullah yanê ku yanê ew kesê ku ebdê Xwedê û Abdurrahman ebdê Rehman. Rehman ew ê ku rehma wî pir e ku Rabbil Alemîn e. Ev navên he ji hemiya bêhtir Xwedê hecî dike. We esdequha navê ji hemiya rasttir çi tişt in? Mana we rasttir Harith we Hemmam we eqbehuha Herbun we Murre. Navê ji hemiya mana we rasttir Harith e û Hemmam e. Harith mana wê çi ye? Ew ê ku diçîne û didirû yanî ziraetê dike. Ziraetê dike, rêncberiyê dike haris. Çimku her însan tiştna diçîne û tiştna didirû yanî çi îşê bike bila ew bike yanî ev hem yanî bêhtir muwafiqê munasibê jiyana însana ye ji hemiya rasttir e û nemase wî zemanê. Yanî her kes tişt diçinîno çandino û diçinîno û didirîno welî. We hemam, hemam ew e ku hedefekî wî heyî, derdekî wî heyî. Hedefek hemam yanî fîkrekî wî, îdealekî wî li aqilê wî de heyî hemam. Yanî her însan, însanê pêderd tinîne, însanê pêhedef tinîne. Her kesê hedefekî wî heye, Ew her wextê li fikara wê hedefê de ye. Navê hemam mana wê ew e. We eqbehuha, navê ji hemiya kirêtir çi tişt e? Herb we murra. Herb, herb mana herb e. Yanî ew ê ku ziddê, herb mana ziddiyet e. Ew ê ku ziddê insana diçe û yanî her ziddî yanî înadê dike û ziddiyetê dike û herb, şer dike filan ev navê ji hemiya xirabtir ev e. Hanî dibêjine haşa dînê îslamê Dînê şer e, dînê herbê ye. Pêxemberê Xwedê heş navê herb nake. Murra ew ê ku tehl. Murra navê berê insana nav ereba de navê murra hebî. Ew ê insanê tehl. Û herb ew ê ku înad bi înad û ziddê insana çû her wextê nav şerra de be. Ev navê ji hemiya qebîhtir, nexweştir ev e. Tirkî dijme ser bijî nav bijin sawaş. Şoraş, şoraş, kirmancî bêjin şoraş, yanî herb û sawaş. Yanî ev Xwedê hez ji van ava nekiriye. Pêxemberê Xwedê van ava taswîp nake. Hedîsa 815 An Cabirin radiyallahu anhu qal, Wulide li raculin minna gulamun fesemmahu'l Qasima. Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, ji nav Însanên me de zarokê Xwedê da. Yanî nav eqrebayên me de zarokê Xwedê da fesemahul Qasima. Bavê wî navê wî danî Qasim. Qasim malê me navê kurê pêxember e. Pêxemberê Xwedê leqeba wî çi ye? Ebul Qasim e. Yanî bavê Qasim. Vêca ewî zelamê navê kurê xwe danî Qasim. Fequlna me gotê la nukennîke Ebel Qasim. Em qet'îyen nabêjine Ebul nabêjî te Ebul Qasim. Em kunya te dênanî Ebûl Qasim. Navê te kurê navê kurê xwe kir Qasim, kurê te yê mezin ew e. Yanî malî me kurê zarokê we ya mezin kî jî biya gotin Ebû filan. Yanî Ebûl Qasim, Ebû Elî, Ebûl Hesen. Em nabîjte Ebûl Qasim. Çimku no Ebûl Qasim kunya pêxemberê Xwedê ye eleyhîsselatu weselam wera wela keramete. Em li hurmetê jî nadîte li vê mijarê de. Fe uxbîren nebiyyu sallallahu aleyh weselleme Ev mesele ji pêxemberê Xwedê re hat gotin, feqale Semmî ibneke Ebdurrehman. Navê kurê Xwedê ne Ebdurrehman, neke Qasim. Çimku yê bijin de Ebûlqasim û yanî sehabî heş vê nakin. Yanî yek yek navê min Ebûlqasim yê te jî Ebûlqasim yanî gel heş vê nakine. Navê kurê Xwedê ne Ebdurrehman bila bijin Ebû Ebdurrehman, bavê Ebdurrehman. Babu tehwîlil ismî îlel ismî. Ev bêje hel derheqê we de ye ku nave bi navek dê bê guherîn. Yanî mû navê însanê însanekê biguhere. Ew navê nexweş yanî mana wa nexweş, nebaş mû biguhere bi navek de ka çawa ne. Hedîsa 816 An Sehlin radiyallahu anhu qale, Utiye bil Munzir ibn Ebi Useydin ilen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme hîne wulide. Sehl radiyallahu anh hate neqilkirin dibêje, Munzirê kurê Ebî Useyd anîn cem pêxemberê Xwedê. Wextê hî zarû Xwedê dayî Munzirê kurê Ebî Useyd anîn cem pêxemberê Xwedê. Welî zarû diqano jê re dua bike, navê wî de jê re dua bike. Fewedaehu ala fexîzîhî danî ser çûkê xwe ew zarûk ew tifil tifal danî ser çûkê xwe û we Ebû Useyd calîsûn. Bavê wî Ebû Useyd jî li wê de rûniştibî. Feleha Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme bi şey'in beyne yedeyhî, Pêxemberê Xwedê xwe bi tiştkê mijûl kir. Yanî îşekê wî derket, xwe bi wê îşê mijûl kir huzûra yanî wê wê bêhnê. Ve emera Ebû Useyd bibnihî fehtumila min fexzin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Wextê bavê wî Ebû Useyd nêrî ku Pêxemberê Xwedê mijûl e, îşekê wî heye, zorû ji ser Çunke Pêxemberê Xwedê hilgirt. Ji wê dê Yanî anî û festefaqe nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem bêhnik de pêxemberê Xwedê ser yanî dîsa ser hişê xwe bixwe. Yanî ew hişê xwe pey anî ku çi hişê wî hebî dîsa fitilî dîsa fitilî nov wa yanî wê meclisê. Feqale eyne sabiyyu got hewa zarok kû va bir? Peyam yanî welî bi aqilê wî tişt di mijûl bî û wê ew hişê pey anî vêca wextê ser hişê xwe va hat got ew zarok kû va çi kû va bir? Feqale Ebû Useyd qelebnahu ya Resûlallah. Me ji ser çûkê te rakir ya Resûlê Xwedê. Qale mesmuhu got navê wî çi çi bî? Qale filan. Got navê wî filan bî. Qale la lakin îsmuhul Munzir. Lê belê navê wî Munzir e. Munzir ew e ku insana hişyar dike. Insana ji tehlûka hemberî tehlûka hişyar dike. Rêya rast nîşa nîşa insana dike. Insana diparêze ji tehlûka. Got na navê wî Munzir e. Fesemmahu yewmeizin el-Munzira, wê rojê bavê wî navê wî danî el-Munzir. Tewsiya pêxemberê Xwedê navê wî zarokê danîn el-Munzir. Babu ebgad el-esma'i ilallahi azze ve celle, ev bêşa hel derheqê ku kîj nav ji hemiya nik Xwedê nexweştir e. Yanî Xwedê ji hemiya bêhtir heş kî navo nake. Hedîsa 817 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Exnel esmaî îndallahi azze ve celle reculun tusemma tesemma melikel emlak. Dibêje, yanî navê ji hemiya bêhtir Xwedê hejî neke, lik Rebbil Alemîn, Zelamik navê xwe dêne Melîkul Emlak, Melîkul Emlak yanî Şehînşah, yanî Melîkê Milûka, Qiralê Qirala, yanî Şehînşah, ez farisî dibêjin Şehînşah, yanî Şahê Şaha, yanî Şahê Şaha kî ye? Sultanê Sultana kî ye? Rebbil Alemîn e. Yek navê xwe dêne Şehînşah an işte Sultanê Sultana, yanî berê demek nav Ereba de tiştê hûlî hebîn, nav Fursa de, Îraniya de tiştê hû navên hûlî hebîn, Pêxemberê Xwedê got ji navê ji hemiya bêhtir Xwedê hecî neke, ev nav e. Babu men dea axere bi tesgîrî îsmihî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku yek bankî yekê navê wî yê biçûk. Çawa navê biçûk? Mesela em bijî Elî be, bije Elî Elî Elîkûka. Mesela Ehmed bibije Ehmedûk. Hesen bibije Hesenûk. Yanî welî navê wî biçûk bike. Nav ereba de hûlî jî hebî. Nav kurmanca de cana hebe. Mesela nav tirkî bije Ahmetcik, Hesencik, Fatmacik, Elîcaz, Hesencaz böyle yanî navê wî biçûk bike. Ev carna mesela ji bo tehqîrê, ji bo kêmêxistinê jî dibe hûlî bêjin, carna ji bo şefqetê yanî welî hecê bike Elîcim, Elîcîm, işte Hesencîm, Hesenûkê me, Ehmedûkê me, Elîûkê me welî. Yanî ev gelo ev caiz e ne caiz e? An Telq ibnî Hebîb qale, hedîsa 818. Ji Telqê kurê Hebîb hate neqilkirin dibêje, Kuntu eşedden nasi tekzîben bişşefaetî feseeltu Cabîran, Ez ji hemî kesê bêhtir dijî şefaetê bîm. Yanî el qarşiyê şefaetê bîm. Min gota şefaet nîne. Zemanê me de ji însan welê hene bêjin şefaet tinîne. Haşa. Yanî halbû hala ew pêxemberê Xwedê bêje ez ê şefaeta hewe bikim, mehdera hewe bikim, lê ji Xwedê dua bikim hûn Yanî Xwedê li gunhê hewa efû bibûre û hewa ji agirê cehnemê xilas bike bi cinetê, dereca hewa li cinetê de bilind bike. Yanî li tarîxa Îslamê de jî hina weke Mu'tezîla, Mu'tezîle dibêje ev şefaet şertke heye, yanî yekî biçe cinetê dereca wî li cinetê de pê bilind dibe. Lê belê ehlê cehnemê be û vêca bi şefaeta pêxemberê Xwedê, bi şefaeta hin însanê salih Ne mumkin e ji wê de xilas bibe biçe cinetê. Ha ehlê cehennemê bibe ehlê cinetê ne mumkin e dibêjine. Vêca dibêje ew zelam, alim, dibêje an Telq ibn Hebîb qale dibêje kuntu eşedden nasi tekzîben bişşefaatî. Min ji hemî însanan bêhtir înkara şefaetê dikir. Min gota şefaet tişt şefaet tinîne. Feseeltu Cabîran. Min ji Cabir pirsî. Ji Cabir. Sehabiyê Pêxemberê Xwedê min jî pirsî, Feqale, Tuleyq, semi'tu n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Navê Telq e, ew jî dibêje Tuleyq, yanî Telqûko, navê Telq e, dibêje Tuleyq, navê kiçûk de, Telqûko, tu yê duhî, yanî tu zarokê duhî, tu çi zanî vê îşê? Semi'tu n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê hûrî seh kir, digota, Yexrucûne minen narî ba'de duxûlîn, yanî yexrucûn piştî çûyîn cehnimê hin însanê dewlet serê şefaet de, şefaeta pêxember ya salih a, ya alim a, ya hafizul Quran a, ê derkevin ji agirê cehnimê biçin cinetê. Yexrucûne minen nar ba'de duxûlin, hin însan piştî çûyîn cehnimê jî yê cehnimê derkevin û şefaeta hineka. Ve nehnu neqre'u lezîne teqre. Ew ayetên tu dixwînî, em jî wa dixwînî. Cabir sehabî pêxemberê Xwedê dibêje, ew tu dibêje ev ayet ho dibêje, ev ayet ho dibêje, ew ayetê dixwîne em jî wa dixwînî. Em ne ne nezanê wan î, em jî wa zanî. Ha yanî hin em bijî xocên medyatîk ser televîzyona dibêjin şefaet tinîne, ezabê qebrê tinîne, hesabê qebrê tinîne. Çi zanî ji wî zemanê heta ji dewrê pêxember heta niho Alima her ev qebîl kirine, şefaet qebîl kirine, hesab û ezab û nîmetên qebrê qebîl kirine, ev bîjin tinîne. Belê, we nehnu neqre'u ellezî teqre. Ya toleyê kûka. Ewa te dixwîne, em jî dixwînî. Tu ça dibîjînî, tu ça vê înkar dikî? Babu yud'a r-raculu bi ehabbil esma'i ileyhi. Ev bêje hel derheqê wê de ye ku mû çawa banke însanekê navê wî yê ji hemiya bêhtir Ew hejî bike mû bi wî navê bankî. Mesela can her çend navê insana hebe. Mû ji ka ew ji heş navê xwe kîşkê bike, kîş leqeba xwe, kîş kunya xwe, kîş navê xwe hejî bike mû bi wî navê bankî tê. Hedîsa 819. An Hanzalete bni Huzeymin radiyallahu anhu qale, Kâne n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yu'cibuhu en yud'a r-raculu bi ehabbi esmaihi ileyhi We ehebbe Hanzala yê kurê Huzeym Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu selam hez wê dikira ku bankên yekê bi navê wî yê herî li wî xweştir, ku navê wî yê herî li wî xweştir, bêhtir li wî xweştir kî jî bî bi wî navê bankên însan. Yanî Însan welî bankên hebû de ku kîj navê ji hemiya bêhtir hejî bike ew însan bi wî navê bankinê we ehebbî kunahu yanî ka kunyên wî yê kunye me gotbî yanî ebû filan, ummu filan, îbnu filan, bîntu filan ha yanî kunye û navên ji hemiya bêhtir kij însanek hejî bike bi wê navê bi wê kunyê bê bankirin bankinê pêxember heş vê dikire. Babu tehwîlê îsmê Asiye. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wergerandina guhertina navê Asiye ne Asiye, Asiye. Asiye mana wê çi ye? Ew jina ku isyankar, ew keçika ku isyankar yanî bêemriye dike, Asiye. Yanî bêemriye dike, bêemriya Xwedê, bêemriya insana, yanî îtaya insan kesê nake. Yanî pêxemberê xwe yanî ev ev nav bê guherîn baş e ne baş e, hedîsa 820 ê. An Ebî Umer radî an Îbnî Umer radîyallahu anhuma enne Nebîye sallallahu aleyhi ve selleme xeyyere îsme Asîyete. Ji Îbnî Umer hate neqilkirin Xwedê ji wî û bavê wî razî be, bêje pêxemberê Xwedê navê Asîyê, Asîye ne Asîye, ne Asya, Asîye, Asya baş e. Asîye ew jinko ku asî isyankar navê keçikê Ew bî, Pêxemberê Xwedê ew nav guherî. We qale entî Cemîle. Got şekî min navê te Cemîle ye, tu Cemîle yî, tu ne Asîye yî. Tu Cemîle yî. Navê danî Cemîle, hal ev e, navê Asîye bî. Navê guhert. Babu sarm. Sarm ew e ku yanî sarm bi ana qet e. Yanî qusandin e û qetandin e. Yanî navê sarm yanî ko baş e ne baş e. Hedîsa 822 wê An Ebdurrehman ibnî Seîd el-Xezûmî radiyallahu anhu ve kane îsmuhu Sarm. Ji Ebdurrehmanê kurê Se'dê Xezûmî hate neqilkirin ku navê wî ewil Sarm bî. Fesemmahu Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem Se'îden. Pêxemberê Xwedê navê wî danî Se'îd. Sarm ew ê ku yanî qet', ew ê ku qetîne, qusîne û benkor yanî eleqê. Û sîn diqetîne navê ew bî pêxemberê Xwedê navê wî danî Seîd. Seîd çi ye mana wê? Ew ê ku bextspî, ew însanê qenc, bextê wî spî û mesûd. Hedîsa 823 An Elî radiyallahu anhu qale, Lemma wulide el-Hesenu radiyallahu anhu semmeytuhu Herben. Wextê kurê me Îmam Elî Xwedê jê raz bibêje, wextê kurê me Hesen Xwedê dayî, min navê wî danî Herb. Herb hûn zanî çi ye? Herb mana sawaş, mana şoreş. Fecae en-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme feqale, Erûnî ibnî ma semmeytumuhu. Vêca Pêxemberê Xwedê hat mala me got, Ka kurkê min nîşan min bikine, ka neviyê min bînin cem min, hewe navê wî danî çi? Qulna, Herben. Got me navê wî danî Herb. Qale, Bel huwe Hesen. Na, ew ne Herb e, ew Hesen e. Hesen ê ku xweşik û spehî, delal. Felemma wulida el-Huseynu radiyallahu anhu semmeytuhu Herben. Vêca wextê Huseyn Xwedê da, vêca min navê wî danî dîsa Herb. Yanî ew mal dilê min da, ez ê navê yekî illa bikim Herb, min navê wî danî Herb. Fecae en-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme feqale erûnî ibnî ma semmeytumuhu. Pêxemberê Xwedê hat mala me got, Ka kurkê min bînin, ka neviyê min bînin, hewe hewe navê wî danî çi? Hewe çi nav lî danî? Qulna Herben. Got me danî Herb. Got, Me, min got, me got me danî Herb, navê Herb e. Qale bel huwe Huseyn. Na, ew Huseyn e. Huseyn yanî ew ê delalûk, yanî biçûkiya Hesen. Hesen yê spehî, Huseyn yê spehîyûk, yê delalûk. Yanî ismê tesxîr e. Navê Huseyn e. Felemma wulide thalîthu semmeytuhu Herben. Kurê me yê sisê Xwedê da, me navê dîsa danî Herb. Fecae en-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Pêxemberê Xwedê hat mala me got, Erûnî ibnî ma semmeytumûhû, Ku navê kurê min nîşan bikine, kurikê min nîşan bikine, hewe navî danî çi? Qulna Herben. Qale bel huwe Muhsîn, Na, ew Muhsin e. Muhsin hîk biçûk emrê Xwedê kî ye, Hesen û Huseyn mane. Ew Muhsin e. Hesen, Huseyn, Muhsin. Muhsin ew ê ku qencîker, ew ê ku îşê xwe qenc dike û baş dike û spehî dike û saxlem dike, Muhsin mana wê ev e. Thumma qale innî semmeytuhum bi esmaî weledî Harûn, Şebr, Şebîr, Muşbîr. Got min navê wî danî Navê zarok her sê kurê Harûn pêxember min li wa danî. Navê wa çi bî? Şebr, Şebîr, Şebr, Şubeyr, Muşbîr. Şebr, Şubeyr, Muşbîr. Yani Hesen, Huseyn, Muhsîn. Yani ev em welî fêm dikî li ezmanê zimanê îbranî de, zimanê cuhiya de ev Şebr, yani Şeber, Hesen, Şubeyr, Huseyn, Muşbîr, ev Hesen, Huseyn, Muhsin. Mana wê ev e, min her sê navê kurên Harûn li neviyê xwe danîn. Harûn pêxember. Min navê zarokê Harûn pêxember li neviyê xwe danîn. Bab û Xurab. Ev bêşa hel derheqa navê Xurab. Xurab mana qir e. Xurab, qir. Qira reş, qira gewr. Hinê navê Xurab mû zaroka xwe dêne baş e yan ne baş e? Kurmancê me de kes navê zaroka xwe dane dêne qir. Tirkî de jî nîne, lê belê nav ereba de hebîn. Mesela Se'leb hebîn, heta Kelp hebîn, Kelp sa, Thewr hebîn, yanî Sufyanê Thewrî, Thewr, haşa ga, sa, em bijî Şkêvletû, Rûvî, Se'leb, welê ev navê hûlê hebîn, em bijî Köpek balığı, yanî mesela Qureyş mana köpek balığı ye, yanî ew yanî Ew Samosî, Samosî. Ko navê Xurab baş e ne baş e. Hedîsa 824 ê En Raîtate bîntî Muslim en ebîha ji Raîta keça Muslim hate neqilkirin ewî jî bavê ewê jî ji bavê xwe neqil kiriye dibêje Şehîdtu me'en nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme Huneynen Ez diger pêxemberê Xwedê çûm herba Huneynê. Çûn herba Huneynê, feqale lî, Mesmuke, got min got min navê te çi ye? Qultu Xurab, got min got navê min Xurab e, Xurab mana qir e. Qale, La, bel ismuke Muslîm, nexêr, navê te Muslîm e, tu ne Xurab î, tu ne qir î, qir, qira reş. Nexêr, tu ne qir î, tu ne Xurab î, navê te Muslîm e, Muslîm, navê min got navê min guherî. Bab û Şîhab. Ev gelo navê Şîhab. Şîhab mana çi ye? Ew stêra digurije. Têke hovînê wextê mû ser. Balqûna ser bana rûdine radizî, wêja stêke stêr digurijine. Stêr ji derkê derdikeve û welê diçe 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 milê di ra ditamire, ditafî. Ew stêr dibêjin stêr stêra gurijî. Şîhab mana stêra gurijî ye. Ha. Ha gelo ev nav mûl zarokê Xwedê ne baş e ne baş e? Şîhab. Hedîsa 825 An Aîşete radiyallahu anha qalet, Zukira inde Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme raculun yuqalu lehu Şîhab. Ji Aîşe, diya me Aîşe hate neqilkirin Xwedê jê razî be, bêje navê zelamekê li nik pêxemberê Xwedê hat gotin, Carê digota Şîhab. Şîhab yanî stêra gurejî. Feqale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Bel ente Hîşam. Nexêr, tu Hîşam î, tu ne Şîhab î. Hîşam yanî nîzîk, yanî lafza wê nîzîk Şîhab, navê te Hîşam e, ne Şîhab e. Babu men daa sahibehu feyextasiru ve yenqusu min ismihi şey'en. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku yek bankî yekê dî bêje navê wî kurt bike. Mesela Ehmed bibêje Ehmo, Îbrahîm bibêje Îbo, Hesen bibêje Hesê yanî Evdê yanî Evdullah bibêje Evdê. Wulî mesela Hesen bibêje Hesê. Ehmê yanî ne Ehmû Ehmê yanî navî kurt bike. Bab û mendaa yanî yek bankê hovalê xwe bije navî kurt bike tam navê wî nebîje. Hemê, Evdê yanî Hesê ev mesela navê hûlî kurmancê me jî wey erebo navo kurt dikine. Gelo ev navkurtkirin baş e yan ne baş e? Hedîsa 827, An Aîşete radiyallahu anha qalet, Ji cema Aîşe hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ya Aîş, hada Cibrîlu yuqri'u aleyki selam. Navê Aîşe got, got ya Aîş, ne got Aîşe, ew ji Eyşê, Eyşê. Eyşê, ev Cibraîl e, silamo li te dike. Bêje silamo, silamo lê bike ya Resûlê Xwedê. Ev Cibraîl e li rex me, silamo li te dike. Yanî ya Aîş. No bêje Aîşe, bêje Aîş. Ha. Ev însanê mesela nav hevda samîmî bin, yanî wek tirkî bêje senlî benlî bin, yanî muhtemel e mû vê bike. Nexwe navê yekê çawa be, çawa danibe danî mû wî wî navê bankê baş e, welî çêtir e. Lê belê Pêxemberê Xwedê behsa jina xwe dike ya Aîş. Mesela gava diyê bejê ya Usme, behsa Îmamê Usman ya Usme çimku zavayê wî ye, diz keçê xwe dane wî û sehabiyê wî yê mezin e û muteber e, muhterem e. Navê wî bijê ya Usme. Yanî çêdibe. Belê qalet vêca Ayşe got çi wextê pêxember galet qalet we aleyhî selam we rehmetullah got vêca Ayşe cê silama Cibraîl veda got silama Xwedê li ser wî jî be û rehma Xwedê jî li ser wî be qalet we huwe yera ma la era got vêca Ayşe dibêje pêxemberê Xwedê ya min nedîtî didîta yanî ya me nedîtî didîta Cibraîl wî didîta me nadîta. An Kulthum binti Thumamete enneha qedimet haceten fe inne axaha el-Mexarîq ibn Thumame qale, Ji Kulthum, Kulthum navê keçik, jinikê ye, keça Thumame hate neqilkirin dibêje, Hat hecê, yanî ez çûm hecê, qedimet haceten fe inne axaha el-Muxariqa ibne Thumame qale, vêca birayê wê, birayê Kulthumê, Muxariqê kurê Thumame hûlî got, Edxilnî ela Aîşete we selîha an Uthmane bne Affane, yanî ka izna min bixwaze, behsa xweha xwe kir, got, izna min bixwaze ev biçim cem Aîşê, ya me Aîşe, Ez derheqê Îmamê Osman de pirsa jê bikim. Îmamê Osman xelîfe bî, reîsê dewletê bî vêca malê me çend sala, nêzî 15 sala ma ser îqtidarê. Malê me ew însan ew qomî li ser îqtidarê yên yên razî hene, jê razî hene, yên jê nerazî hene, muxalif hene, muwafiq hene, hecîker hene, nehecîker hene, xêrxwaz, nexêrxwaz hene. Vêca xel derheqê Îmamê Osman de diştexilîn yanî tiştên nebaş digotana, xweşa Ştewalê nexweş digotana. Fe inne ennase qed ektheru fihi indena. Yanî însan. Nik me gelê derheqê wî de diştexilin. Min dibe ev çime cem Ayşe bîjim ku baba em ev Osman însanê çawa ne? Em yanî baş bibînî ne baş bibînî çawa bibînî? Qalet, Fedexeltu aleyha veja ez bîje ez çûm nik diya me Ayşe ez çûm meclisa sohbeta wê fequltu ba'du benîke yuqrîke sela yuqrîki selame ve yes'eluke an Uthman hin ewladên te yanî mana hin ewladên te silama li te dikin. Ewladê wê mana yanî misilman. Manî me ew diya misilman e. Yanî we um we ummehat we ezwacuhu ummehatukum. Ayeta Quranê dibêje jinên pêxemberê Xwedê dewsa diya hewe ne. Weke dayika hewe ne. Vêca got min got hin ewladên te yanî hin misilman û derheqê Osman de diştexilin e. Yanî diştexilin yanî tiştên nebaş dibêjin. Belê qalet. We aleyhi selam we rehmetullah Silam û rehma rehma Xwedê li ser Osman be We aleyhi selam we rehmetullah qalet. Emma ena fe eşhedu ala ennî re'eytu Uthmane fî hazel beyti fî leyletin qa'izatin we nebiyullahi sallallahu aleyhi we selleme we Cibrîlu yuhi ileyhi we nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme yadribu keffe ew ketife ibne Affanin Îbnê Affane biyedihî. Bêje, yanî silam û rehma Xwedê li ser Osman be, silama ez silama lê dikime. Heçke ez im, ez şahid im ku me Osman li vê mala me de dît. Hatibî mala me Osman, hat qaîzaten, yanî rojek welî germ, rojek welî germ bî hatibî mala me, Pêxemberê Xwedê Li mal bî veca Cebraîl wehî jê re anibî, We nebiyullah we Cibrîl yuhî îleyhî. Pêxemberê Xwedê jî li mal bî veca Cebraîl wehî ji pêxember re anibî. We pêxemberê Xwedê destê xwe li pişta Osman da û an jî destê xwe li destê wî da hûlî got, Uktub Uthmû. Binvîse ya Uthmû. Tê me gava digot Uthman, mû navê yekê kurt bike caiz e ne caiz e ev ser wê anî, binvîse ya Uthmû, Fema kana Allahu yunzilu tilkel menzilete min nebiyyihi sallallahu aleyhi ve sellem illa raculen aleyhi kerîmen Xwedê ti kesê ti zelamê hevqo nîzîkî pêxemberê xwe pêxemberê xwe nake incex zelamik nik Xwedê kerîm nik Xwedê bi qîmet bi rûmet Femen sebbe Uth veca veca came Ayşe ser anî ser zêde kir got heçî derheqê Osman de tiştê nebaş bîje fealeyhi lanetullah laneta Xwedê lî be. Pêxemberê Xwedê li derheqê wî de hûlî got, Vêca yanî haşa tiştên nebaş derheqê Osman de nebîjin. Dersa me bilo vedê bisekine heta dersek di bimînin xêr û xweşiyê de.